Bi navê Xwedê mezin û dilovan, xişk û birayet rêzdar, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Hunerê lêborînê bizane û bi cih bîne, nav û nîşanê evê xelekê ne. Piştî gelek rîdan çêbûn çîroka Yûsif pêxember de û piştî bîye Ezîzê Misrê û piştî birayêt wî hatîne def û axir mewqif çêbû û zanî eve Yûsif pêxember e, dan pêdan kir û îtîraf kir bi xeletiya xwe û daxwaza lêborînê kir ji Yûsif pêxember. Ayet bo me neqil diket kanê çawa bersiva wa da. Qale la tethrîbe aleykumul yewm yexfirullahu lekum we huwe erhamur rahîmîn. Sê riste gotin Yûsif pêxember. Û eger derfetê bidene min ev care ez hema digel Yûsif pêxember baxivim. Û bêjimê ey Yûsif pêxember. Eve helwîstê te bû beramberî birayê te. Erê piştî ev zulma mezin, stema mezin eva li te kirî, piştî ew pîlana mezin eva li ser te gêrayî, piştî tariyatiya binê bîrê û piştî êş û azarêt cidabûnê ji wî babê xoştivî û evê gelekê bi qedir li dev te û piştî tu kiriye ebid û tu bi bihayekê gelekê erzan firotî weko mita û piştî ew nexweşiyê dibû te çêbûyn id qesra Ezîzê Misrê ve û Zuleyxayê bela xwe ji te venekirî û piştî çendîn salê di xurbetê û piştî çendîn salê sicnê te eve gote wa, La tethrîbe aleykum, la tethrîbe aleykum yanî çi lome û çi gazinde min şiwenîne. Ne paşve birin, ne kela dilê xwe rêt, ne dilê xwe hîn kir, belkî berûva jî vê çendê rista diwê dua jî bo kirin, Yexfirullahu lekum. Dua bû kirin û dîv de gotî wehuwe erhemur rahîmîn Xwedê Teala dilovaniya wî ya bê tuxîb û bê sinûr e. Wisa teamil digel kir. Belkî hêj wê vetir. Meşhedê du mahîkê ji çîroka Yûsif pêxember, Ve refe'e ebeweyhi alel erş ve xerrû lehu succeda û ew bû gote babê xwe gotê ya bab a eve Tewîla wê xewnê bû eva min wextê hişta ezê biçîk. Mi dîtîn ha ve qale ya ebetî hada tewîlu ru'yaye min qebl qed cealeha rebbî heqqa û careka dî ka da baş û baş bi guhê di dilê xwe guhê xwe bideyne evan peyvêt Yûsif pêxember ve qed ehsene bî îz exrecenî mine's-sicn yê behsê Xwedê Teala diketin û ev kerema digel min kirî ez ji sicnê derê xistim. Behsê ji wê bîrê nekir. Me'l ilm di bîrê de wez'ê wî gelek û gelek nexweştir bû. Hişta biçîk bû û hêla bi tenê li wêrê her çi nebî di sicnê ve xelkekî digel bû, di sicnê ve yê mezin bû, di sicnê ve gelek xîbratê dibû çêbûyîn. Bes çunku birayê tu eve bi serî îna bû wa elaqe bi sicnê ve nebû, behsê sicnê kir behsê bîrê nekir. Çi exlaq, çi rewişt, çi lêborîn û hêşta we cae bikum minel bedwî hink înan ha ji deştê min be'dî en nezeğeş şeytanu beynî we beyne îxwetî. Çunku wana tobe kir û gotî em gunehkar bûyn û daxwaza lêborînê kirî, Behsê şeytanî kir. Me'l ilm fi'la wana bû bes behsê fi'la wa bi xwe nekir behsê şeytanî kir û heta mufessirê dibêjin ewilî behsê xwe kir ha beynî we beyne îxwetî ewilî di nav bera min û di nav bera birayê min de me'l ilm ew li wêrê ew qurbanî bû ew zehîye bû. Ha wisa Yûsif pêxember teamul digel evî mewqifî kir, careka dî em hizra xwe bikeyin. Gel ev zulma mezin eva li wî hatiye kirin. Ez ê meqsed jî vê dibêjim xwişk û birayê di rêzdar, çiko dê paş êm behsê meke em ka vê te em çi bikeyin. Çawa li wana xweş bû, piştî ku şiyay fi'len heqê xwe bi diristî ji wana werbigirîtin. Di vî mewqifê he de ebeden neviya tiştekî bêjîtin ku pitir. Wana birîndar biketin û ciwantirîn peyv bi kar înan. Yek ji beytê gelekê can şair dibêjîtin, La yehmilul hiqde men te'lu bihi rutebu. Evêt merteba wa geleka bilind neşên kerb û kîna bikene dilê xwe de. Wela yes'elul ula men tab'uhul ghadabu. Yanî evê tib'etê wî her hema tore bibît û di mewqifê tosa de û vêca ha yanî mirov serî bikevît binî bikevîtin mirov nagihîte mertebê di bilind. Ev babeteyê girêdaye merteba mirovî vevêt mirov gelekê hişyar bîtin xwe. Pêxemberê me yê xweşdivî silavê Xwedê ser bin. Çavil Yûsif pêxember kir Birayê tê kin ev meşhedê mezin yanî sehkê subhanallah xtê mirov dete berik. Dîsa piştî ew hemî nexweşiyê bi serê pêxemberî înin. Silavê Xwedê ser bin. Carê hema neh cara inyeta kuştina wî îna bû. Ji bilî em hemî jiyannamê dizanîn em zanîn çend nexweşiyê dîtîn. El piştî heşt sal el Medînê borandîn bû fethu Mekke. Û hat, û vêca hem mî ev mirove hatin evê ev nexweşiye bi serî înayn, îna ev pisyare jê kir pêxemberê xweştivî silavê Xwedê ser bin, gotê erê hin kizir dikene ez dê çi kem gel hewe? Gotê wellahî tu birayekê merdî û xwarzaekê merdî. Îna gotê ez dê wê bêjime hewe ya Yûsif pêxemberî gotiye birayê xwe, La tethrîbe aleykumul yewm. Yexfirullahu lekum ve huve erhamur rahimîn û ev durîşmê gelekê can, ev rista he gote eva fi'len bîye durîşm, gotê îzhebu fe entumut tulaqa, herin, gerdena xira aza kir. Ji ber hindê, xişk û birayet rêzdar, dabîne wacîbatêt emelî. Sê nuqte gelekê diferin çunku eve me xeleka êkê jî da gotî. Çîroka Yûsif pêxember dîmenê jiyanê nîşa me didin. Em jî dikevîne di va mewqifa de. Vêca reqem êk, defterê dikevin bigire. Gele mirovê teyîn wextê mewqifek çêdibîtin gelek kerb û kîna û hesta dikete dilê xwe. Erşefe dikin, yanî erşîfê wa îhtîmal e êkî deh melefê divê. O vêca dê te bînî dê bijît berî deh sala filanî nizanim çi gotibû, xwiyê hatî jî û daxwaza lêborînê jî ya kirî bes neşoya gerdena wî aza ket. Çend car ev mewqifeyê çêbûyîn em ê dikeftîne tê de an me yê dihajê bîn. Û jî min gerdena wî aza nekiriye. Roja qiyametê dê çim ev ev ya xwe wî girim. Yûsuf pêxemberê nîşame de dibît va deftera bigirin. Sicniyê dilê xwe berden berden do hîn xwe jî mirtah bin. Giden eve carê êk. Ya duwê, wextê mirov êkî efî diket. Ne heta mirov efî diket û lê diborîtin, vêca tu ji axiftinê dizivir mirov derheqa wî de bêjîtin. Birîndar ket, te her efî kir wekî Yûsuf pêxember bike. Çendê deqîq û hîr bû id hilbijartina ewan axiftina de evê tu wî bi kar înayn. Ya siyê, Eger tu evro ke wextê tu vê gavê guhê xwe dideye vê xelekê, tu di helwîstekê wisa de bî, hema evî helwîstî bike ê kemîn tecribe tu bikey ku tu çavil Yûsuf pêxember bikey û me xira emanet. Ji vê rê pê ve ev e dinya Xwedê Teala ye. Xwedê emrî bide dîsa her dê xelkek xelet bît derheqa me de û dê ên daxwaza lêborînê ji me ken. Em biryarê bidên bêjin ji vê rê û pê ve em qutabiyêt Yûsuf pêxemberî ne û em qutabiyêt pêxemberê me yê xweştivî ne dê wê keyn ya wa kirî. A bi vî uslûbê gelekê can bi vî rewiştê gelekê berz û bilind dê li wana borîn. Mînin di xêr û xweşiya de.